Temaşevanê hêja, bêguman rewşa Sûriyê hîna jî rewşeke krîtîk e. Her çend e şerê li Xezeyê, şerê li Ukrayna heye, ev e nebûne sedem ku pirsgirêka ku li Sûriyê heye, ev pirsgirêk hinekî ji bîra raya giştî biçe. Careke din li Sûriyê mijara alîkarî nekirina xelkê jarê netewên hevgirtî ve. Temaşevanê hêja, bi milyonan hawlatiyên Sûrî bêguman derbider bûne. Di navxweya Sûriyê jî de bi milyonan din derbiderî deverên cudayên nava Sûriyê bûne. Êdî rewşa mirovî li wir rewşeke gelekî metirsîdar e. Dema ku alîkariyên netewên hevgirtî jî ser bêne qotkirin gelo wê çawa be û mijara koçberên wê pêtirî 3 milyon koçber bes li Tirkiyeyê dimînin ji bilî Urdinê, li Iraqê, li Lubnanê, li welatên din. Belê Şelat Gedo ew nûnerê ENKS'ê li Hevpeymaniya Nîştîmaniya Opozisyona Sûrî li Hamburg li Almanya digel me ye. Kak Şelal, dema te baş be. Êdî qutkirina alîkariyên mirovî ji aliyê netewên hevgirtî ve bo Sûriyê tu zanî rewşa mirovî li wêrê çawa ye gelo? Henî ev wê bandoriya wê çawa bî tu nabînî? Wê karesateke miroviya metirsîdartir ewa niha heye li pey xwe bîne? Bêguman ev aye mizgîniyek gelek ne baş e ji bo xelkê Sûriye bo hemû pêkhatiyê Sûriye ji ber ge xelkê Sûriye weke an heta di raporê de kerem kir Sûriye welatekî gelekî lawaz bû û xelkê Sûriye jî her lawaz in yanî bi milyona xelkê Sûriye penaber bûne li nav Sûriye em behsa ê dervî Sûriye nakin êsta lê xelkê Sûriye anhaka li gelek deverê Sûriye ji ber ku Sûriye bûyî welatekî faşil dewle faşil e xelkê wê wekî dibêje dikin birçî bibin yanî mezahirê birçîbûnê dikin ku li Sûriye bên xuyanîkirin. Bê guman ge ev yarmetiya mirovî bê sekinandin û derbasî nav xelka Sûriya nebe wê xelkê Sûriya ji wilo bêtir wed'ê wan ne baş bibû wê xelkê feqîr bibin wê xelkê lawaz bibin û wekî dibê netaicê wê tedaiyatê wê jî li ser her tiştekî wê zortir bibe. Ê me yanî hêviya me heye û hêviya xelkê Sûriya teva jî heye. Carek di karibin va mesela berdewam bikin. Carek di ev yarmetiyê mirovî bi berdewamî derbasî Sûriya bibin bê cidayî. Derbasî hemû welatê Sûriya, hemû parêzgekanê Sûriya bo hemû miletê Sûriya dabeş bibin. Belê tu dizanî yanî li ser rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa mirovî gihandina alîkariyan berdewam li civata ewlekariya nêvdewletî civîn hene û berdewam li dijî derencaman jî ji aliyê Emerîka Rûsyê ve mafê vîto tê tebkarînan ku ev ê ji ber wajê berjewendiyên xelkê ne. Yanî û li derdorên Sûriyê jî ku rewş çawa ye çawa teamulê digel badeka Sûriyê dikin. Di nav xwe ya Sûriyê jî de tu dizanî jî astê tundiyê yê tes'îdê her ku diçe bilindtir dibe. Kewata gel û netewên hevgirtî bi tu awayekî em şên bijîn rolê xwe nagêre. Bêguman mendûbê wî yê daîm jî heye bo Sûriyê. Bi baweriya min yanî wextê ku mafê vîto tê bikaranîn li li Meclis el Emin bo nan û ava xelkê Sûriya ev tiştekî di baweriya min de exlaqê siyasî û ê mirovî û ê însanî her tê de nîne yanî. Nabe ku welatên zilhêz ê gewre weko Rûsya weko Amerîka û her welatekî ji bo nanê xelkê ji bo ku xelk birçî ye ji bo ku mindalê xelkê û jinê xelkê birçî ne û yixtiyarê birçî li Sûriya mafê vîto bê bikarhênan dijî van musaedatê ku herin nava xaka Sûriyê. Xelkê Sûriya bi rastî ew xelkê birçî ew xelkê han neçar in ku karibin tiştekî bikin ji bo vê meselê. Her opozisyona Sûriya jî bi rastî yanî gelekî hewl dide bo vê meselê karibin carek dîtir ev biryar wek dibêjin tefîl bibin weko salê çûyî. Ê me heta niha jî hêviya me heye yanî ne dûr e. Mumkin e ku carek di ev mesele berdewam bibe û sênav bibe û ev musaedatê însanî herin jî xelkê Sûriya re. Her salê wextê ku taze dibe ev mesele ev kêşe wek dibêje Tê pêşiya Meclis el Emn el Dewlî û her Rûsya û Amerîka wek dibêje dikevin xîlafek mezin de. Lê wextê ku bê menekirin û wextê ku ev yarmetî nere ji xelkê Sûriyeyê rastî wê xelk zor wek dibêje lawaz bibin û wê tesîrek wê selbî gelekî li hemû xelkê Sûriye hebe li seranserê Sûriye li her derekê Sûriye. Belê, kay Gedo, yanî ji bilî netewên hevgirtî, Yeketiya Ewropa heye, rêkxirawên din hene, welatên serbixwe hene, ev welate jî her yekê ji wan alîkariyan serf dike, bi milyonan dolaran, bi sedmilyon dolaran, euroyan ji bo xelkê Sûriyê alîkarî têne komkirin, yanî pare tête mezaxtin. Gelo ev pare weke xwe digihîte xelkê Sûrî? Îstîfade li vî pareyê tête kirin? Ev pere wextê ku biryara Encûmena Ewlehî a Navdewletî derdikeve rast e. Ev pere yanî nisba gewre jî, rajeya gewre jî li xelkê Sûriya tê serfkirin. Lê em hemû jî zanin yanî Umam Mutehîde û wekalatê wê ê ku mesela xelkê îxase dikin hinek gendelî û mendelî tê de heye nenîne û gelek cara jî ne bi şêweyekî adilane. Tê belavkirin û tê dabeşkirin li xelkê Sûriya. Zorbe tiştê ku Umam Mutehîde dişîni bo Sûriya li salê çûyî meselen li va salê rabirdû hemû diriya rijêmê Sûriya re bû. Rijêmê Sûriya jî wek ku em hemû zanin li deverê xwe ge ew lê deselatê lê dabeş dike lê li deverê opozisyonê û li deverê dîtir li etrafê Sûriya dabeşî xelkê nake. Ne edaletek heye lê çiqa ne edalet hebe wextê ku biryar derbiçe ew yarmetî bigihê xelkê Sûriya Bi baweriya min baştir e ku yarmetî nerin nav Sûriya, nerin nav xelka Sûriya. Belê. Kak Şelal, ez û tu ez barim di qonaxên cuda de 12 sal e. Em rewşa Sûrî dişopînî carina wisa em ser ekranan behsê dikin roj bi rojê xirabtir e. Heger em behsê rewşa penabera bikin. Du, yekî ji berpirsên bilind ên Komîsyona Neteweyên Hevgirtî ya Penaberan mêvanê me bû. Got bi tu awayekî li gor yasa û rêsayên nêvdewletî nabe penaber bi zorê bo navçeyên wan bêne vegerandin demekê de navçeyên metirsî li ser e. Mijara penaberan li Tirkiyeyê yanî pêtirî sê milyon xelkê Sûrî ji niha jî penaberên Tirkiyê ne. Tê payîn sala dahatî 200,000 pêtir xelk bête vegerandin. Êdî teamulkirina gel duseka penaberan hûn çawa dibînin gelo? Bêguman yanî penaber wextê ku bi zorê vegerin ew e tiştekî em nepêren wekû opozisyona Sûriya. Hemû beşên opozisyona Sûriya nepêren gi penaber bi zorê vegerin cihê xwe. Hetanî yanî sebebê ku penaber ji bo wê penaber bûne ew sebeb ew sedemana nemînin penaber wê wextê ew karin bi îrada xwe vegerin welatê xwe. Her welatekî cîhanê her welatekî herêmî ê derdorê Sûriya ê xelkê Sûriya lê penaber in nabe ku penabera bi darê kuwetekê bi darê zorê vegerînin nav xelka Sûriya ji ber ku Sûriya heta niha welatekî Ne aram wek ku em tev dizanin. Lê mumkin e li cîna car caran meselen nimûne hinek penaber bi zorê bi ewê di bin dextê de di bin fişarê de vegeriya bin welatê xwe lê ew vegeran dibin welatê wa ew tiştekî ne adilane ye. Ême em nabînin edalet û em nabînin xelkê Sûriya Li welatê Golê penaber bûne heta ku ev rejêmaya deselat bû heya ev zilm û qetil'am li Sûriyê hebe em xelkê bi zor vegerînin wî welatî. Xelk bi zor vegerin wî welatî. Opozisyona Sûriya wê her ji hemû welatên cîhanê ê ku xelkê Sûriya lê penaber in wê nerînê xwe bi wa gîne û bi berdewamî jî nerînê xwe digîne wa welatê ku Sûrî lê penaber in. Belê li beşeke opozisyona Sûrî bi taybetî ya çekdar li Efrînê berovajiyê teamulê digel dike. Bo nimûne îro jî me nûçeya bûne li Efrînê destê xwe danîne ser mil û milk û malê Kurdan, malê wan hêciz dikin. Ew penaberên Sûrî jî zêdetir bo deverên Kurdan e Serêkaniyê û Efrînê û xanî bo çêkirine, ciyên akincîbûnê hene, bi muezezî mukeremî li wir dijîn, emniyeta wan parastiye û xelkê wan navçeyan jî ku hemû siyasî nîne bêguman hemû derbiderî Helebê û Hesekê wêrê bûne. Hûn vê çawa dibînin gelo? Keko ev tecawizatê ku çêdibin ne li Efrîn û Serê Kaniyê çêdibin. Li hemû Sûriya ziyan çêdibin û li ser xaka hemû Sûriya jî ne li deverê opozisyona Sûriya ê ge ew çekdar lê deselat in li wê derê tenê yanî ev destdirêjî çêdibin. Destdirêjî her li Şamê jî çêdibin û li Laziqiyê jî û li Siwêda jî û li Qamişlo jî û li Li Dêrikê jî û li her derekê destdirêjî çêdibe. Li kîja devera ku destdirêjî çêdibe ême wekû opozîsyon em ne li gel in, wekû Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya jî em deng û êşê xelkê xwe digihînin welatên cîhanê teva. Cihê ku destê me digihê, cihê ku em karibin lê biaxivin. Hebûna me li ser kîja maseyê daniştinê me bi welatan hebin, em êşê miletê xwe ê Sûriya bi tevayî û ê Kurda bi taybetî guftûgo dikin û diyalog dikin û munaqeşe dikin. Ew çekdar wextê li Efrînê tecawizata dikin ê me bê guman em îhtîcacê dikin li cem Tirka û li cem koalîsyona Sûriya û li her derekî di em gileyî dikin û em wa tecawizata tiştê ku ji me tê em dikin ki em hidûda jêr deynin. Lê wek ku me got ez dubare dikim yanî her ev dizdirêjayî û ev tecawizat ne bes li Efrîn tenê hene li seranserê Sûriya hene. Belê, Şelal Gedo nûnerê ENKS li Peymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî li Hamburg li Almanya gel me bû. Ka Şelal, êvareke xweş.